Rejî yan ku pênûsê rejiyê êk ji kerestên serekî ne ji bo dirustkirina evan tabloyan. Her tabloyek çend rojan kar li ser tête kirin û li bin xîveteka berteng û keş û hewayekê nexweş lê ya berdewam e li ser arezûya xwe. Colêt Hesen keçeka êzdî ye û xelka Şengalê ye û noke aware ye li kempa Êsya li bakurê deşta Mosilê. Colêtê heta noke bi dehan tablo dirust kirîne û bi rêkeka cêwaz wekû hatiye diyarkirin bi pênûsê rejiyê û dibêje li ayîndekê nêzîk dê evî hunerî pitir pêşêxim û karên mezintir kem. Ev resim madda ez istixdam dikim bes fehma. Risas bidayê min resma dûra min hewlan di ser fehmê nankê bes fehmê çêdikim û meselen tebaşîrê spî û ew ji ber ronahiyê zil û ronahî û ew diyar ket. Bes ez bi fehmê çêdikim elwana wan ez pê naşixulim. Tabloyên evê nîgarkêşê pitir giringî daye dem û çavên jinê. Di baweriya wê de dem û çavên jinan baştirîn tablo lê dirust dibîtin û sirinca yê beramberî xwe radikêşît. Lewma zorbey tabloyên Colêtê li ser dem û çavên girnijîn û hêbetî û eşiqgirtî ne. Weke em hemî zanin keçik gelek gotî hiqûqê wî li mujtemeyê me de nîne. Fe min got no ez birekezînim ser qîçikê mianatê di wê çî ne gotî tiştê ê li heyata xwe de dibînit. Ez taban min ser canê yanî gotî teqrîben hemî şikil min çêkirine. Ke ser mianat, ser cemal, ser tişta wê. Her li temenê zarokîniyê evê keçê têkvedana hunerê nîgarkêşî dikir û belê piştî karesata Şengalê û hatina wan bo kempa Êsya wê karê xwe gelek pêş ê xistiye û heta noke çendîn tabloyên xwe firotîne û bi bihayekê gelek baş û çend caran beşdarî di pîşangehan de kiriye. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil.